Navê min ê rast Elî Brahîm Mihyedîn. Navê tevgerî Hogir Feraşîn. Sala 1994 hatime dinyayê. Di malê de em heşt xwişk û du bira ne. Du xwişk ji min meztir in, yê di jî hemû ji min çûktir in. Destpêkê dibistan zaten min heta niha xwendiye. Zaroktî de diçûme dibistanê. Piştî dibistanê dihat bavê min dukana xwe beqalî hebû. Ez diçûm dukanê jî. Yanî heta nîvro diçûm dibistanê sibehê heta nîvro. Ji nîvro şûn de jî diçûme dukanê. Wisa jiyana zaroktî wisa derbas bû. Wala di rastî jî ez ew dibim yanî. Dema ku zaroktî de ez her hesretî biçûm ji xwe re kêmekî bigeriyam wan. Sa gihîştime hetanî niha çûm. Şoreşê dest pê kir. Bajar xirab bû. Ez ji xwe ji Girê Spî me, ji gundê Gurhiso me. Şoreş çêbû, xirab bû, dibistan sekinî. Dibistan sekinî derdorê saleke ez li malê mam. Dibistan sekinî bû jî piştî wê bandoriya min ser tevlêbûnê apekî min berê tevlê bûbû. Zate di apê min jî tevlê şoreşê ne. Yek 1995 de çû, yek jî 2007 de çû. Ez bi xwe di malê de ez nemame. Ez mala kalik pîrka xwe de mame. Ya apê min ê çû jî Rastî jî dema ku çû berî ku biçe temenê min zêde çûk bû belkî ez deh neh deh salê bûm. Hevaltî me bi hev re hebû. Hezkerim naverê me gelek hebû. Ew çû piştî pênc sala pênc sala şûnda xeber hat me re axifî silav me kir. Min cil û bergê wî dîn ez pê bandor bûm rastî dest pê kim ew dît. Ê min dî pir hatî gewrandine di alî fikrî de. Yanî bi exlaqê xwe, bi çanda xwe, bi hişmendiyê xwe min dît fikreke fikrek rakiriye pir baş bû rastî jî. Ê bandor kir li ser min bandor kir me re axifî û tê bîra min her ew gotinê wî tê bîra digot werin kî ji mal batê min werê tevlê bê ne poşma me. Ew gotina wî her di guhê me de ma. Ez pê pir bandor bi rastî. Heta em bêjin gihîşte heyvekê ez tam gihîştime qirarekê min got ez jî biçim. Ez çûme herêma Kobanî ez tevlê bûm. Tevlî şoreşê bûm. Zaten wê demê ketine perwerdê 15 roj e. Wê demê endamek kêm bûn. Dawiya 2012 destpêka 13 falan de ez tevlê bûm. Perwerde ser esasê eskerî û siyasî me bir. 15 roj tenê bûn. Defret zêde tine bûn. Heval kêm wê demê kêm bûn. Me xilas kir piştre hevala piştî 15 roja duzelma me çêbû got biçin alî herêma Helebê. Bi ser navê Cebet Ekrad em çûne Helebê. Em derbasî we alana bûn. Êjmarê me derdorê em sê foks çûn. Êjmara me çi qas bû tam em nizanin. Em wir çawa çûn duzelma me çêba çûme alî Şêx Mesûd Şerqî. Wê demê şer naverê me û rejîmê de jî hebû. Zaten naverê me û dijmin cehda ku 20 metro bû. Xetê pêşî bû yanî. Dijmin hereketê me dî me lê da wana didî li me didan. Tangê xwe davêjtin yanî. Carna şer giran dibû yanî her daîm xeta destpêkê bû. Carna şer giran dibû carna sivik dibû wisa dirêj dikir. Ê heman demê de şer navberê me û Ceyşê Hur de ji wir çêbû, Artêşa Azad. Bi navê Xalid Heyanî ew jî şerekî pir yoxun bû, şerekî giran bû. Ê em tevlî wî şerî jî bûn. Heval li cem me şehîd jî ketin. Yanî em û dijmin em ketine qatî jor û jêrê hev yanî em ketine bînayatekê qatî do siya de hevalê me em tê de bûn yê jêr jî dijmin tê de bû. Şerek wisa pir bû yoxun bû rastî jî. Ew şera tam nayê bîra min ez bê derdorê 10 15 roja dirêj kir yanî. Û piştî wîna dîsa şer hebû yanî her daîm hebû. Derdorê salekê falan zêdetirî belkî salekê ez li herêma Helebê mam. Ê daxwaza min hebû ez bihatima alî Kobanî jî. Me dixwast defre çênedibû, rê girtî bû. Herî dawî ez hatim. Hatim alî Kobanî ketime tabûrê hereketlî. Ê tabûra me jî zaten yê hemû dera bû. Yanî kijan derê şer çêdibû em yê teqwiyê xet destpêkê em diçûn. Beşdarî çalakiya dibûn, cihê ku heval tengav dibûn em diçûn diçûn êkê. Ê di şevekê de agahî gorî ku ji me re hat got kê dijmin êrîş bike êrîşa tepayê Şehîd Hecî ke tepakê reş e. Ê em kê biçûna wir em aslında em çûna wir ama dijmin ew ê xwe guhartibû. Wê demê hîn ne bi navê DAIŞ bûn. Ew gotine dibêjin me hîn berî şerê girî çek me berî ku şer Kobanî kevê hîn gunda da bû. Ê dijmin êrîşa tepekî dikir vê ribês tepê sêvê. Êrîşa wir kir hevalê me derdorê 11 heval tê de bûn. Teva hevalê jin bû di serî de hevala Hêlîn bû, Şehîd Hêlîn bû. Ew hevalana ketine çemberê nikaribû xwe xilas kirina. Hevalek tenê ji wan filitî. Yê din hemû şehîd ketin. Ê dijmin jî dijminekî ho bû, rastî jî bi wehşiyetekê ew hevalê me şehîd ketin. Ser qebdê de dengê hevala dihate me yanî piştre me qodê qebdê guhart hevala hesir bû got werin civîna mehê. Em hatin civînê çêkirin got ew tepe wê şevekê ser dijmin re derbas nebe. Em ê tepe vegerînin. Em ê tola şehîdê xwe hilînin. Çi dibê mila bibe ku em ser şehîdî jî bidin em ê vî tepê vegerînin. Em çûn êjmara me ez tam naybirim min êjmara me çi qas bû ama ji sî kesî belkî ev sî kes bûn em û derdorê çel kesî jî teqwiye bû. Em ê dest bigam ket çûn ketine çalakî saet êvarê de em çûn bi meş çûn heta em gihîştine nêzî tepe Derdorê saet sê bû, sê şevê. Navberê me û dijmin da satir ma, du metro tenê ma. Me hereketê dijmin, dengê dijmin her gî dihate cem me. Çatişme dest pê kir, destpêka çatişmeyê de bombe me avêt hemê ziwan de teqiya. Dijmin me nehesî. Piştî ku bombe teqî êdî xwe hesîn, êdî çatişmê dest pê kir. Şerekî pir giran, pir giran çêbû. Derdorê 45 deqa falan heta saetekê ez tam nayê bîra min e dirêj kir. Ê dijmin derdorê 45 kes ji wan hatine kuştin. Hevalê me du heval şehîd ketin. Hevala Şehîd Rûken û Şehîd Rizgar şehîd ketin. Piştî ku şer xilas yanî di wê çatişmeyê de işte mermî li min ket, li kêlek min lê ket, pişikê me de pişikê me lê ket paş dilê min re û pişta min şikand alî dire mermî derket. Ez çawa min ket min xwe hunda kir. Ema piştî ez birîndar bûm hinek hevalên min ê ku ez kaş kiribûn got got te pir zehmetî tu gihîşte seharê êdî ji dijmin re xuya dikir. Ê got sîqa ser te girêdayî bû em nikaribûm me tu kaş kirê. Ê zat ez erdê bûm yani min cida xwe hunda kir. Piştî wê hevala yekî hat got me te kaş kirî got Herhalde zêde ez rakiribûm, teqle kiribûm, pişta min şikestibû. Got tu pir êşiya bî dema ku me tu xweş kirî. Hevala dîrek men ez nemim, ez çi hatime ku bûnê hevala got tenê yani demê demê ku ez erdê bûm hevala got me tu kaş kirî. Got me got şehîd ketî, got me dî şehîd namrê me destê xwe avête ser çavê te. Got pişta hevalekî me dî damarek te lê dî hîn te nefesê te heye. Piştî ku ez kaş min Kobanî dîrek min em birine Başûr. Çima Başûr der dor du sala falan ez li wir mam. Qederek ciya geriyam. Ê rastî dema ku ez birîndar bûm min destpêkê nizam mesela nigê min wisa bûye. Ez bandor bûm destpêkê belkî heta pênc şeş heyva bandoriya xwe li me hebû. Ema piştî wîna ez bi zeman re hatim morala min xort bû rastî jî. Min her xwe xort kir. Û piştî wê 2000 û dema ku Kobanê piştî rizgar bû 2016 de ez bawerim. 2015 16 de em hatin. Dema ku zaten ez gihîştme Başûr, doktor ez dîtim yên doktor ew malbata min re gotibû piştre malbata min re got zaten. Got gotî doktor bê 22 sal e. Doktorê herî baş bajêr de. Got ew şexsa ji hezar şexsî yek difiltin. Ew heval ya yanî digot kesînî kin nafiltê. Digot şehîd ketî yanî. Ê ez şehîd neketim. Doktor got ev şexsê destpêkê di emrî min de ez 22 sal e doktorî dikim e şexsekî wisa ber destê min de xilas dibe. Got ez ê pirtûkê xwe doktorî de binivîsînim vê navê. Ê heta şeş heyva pişt şeş heyva falan êdî me dest fîzîkî belkî berî şeş heyva bû jî me fîzîk tedawî dibir. Dayika min jî me re yardim dikir me re bû. Em diçûn cem hevala jî wer fîzîka xwe me baş bire yanî. Me hinek feyde bir ji fîzîkê baş bû. Piştî wêna yanî ama morala me ew hestê me Yê ku di rê hevaltî de her ew di xeyalê me de hebû rastî jî. Yanî me ti carî me îrada xwe neşikand. Erê belkî demê destpêkê kêmekî ew bû ema piştre me xwe îqna kirin da. Ê piştî wîna ez hatime Kobanî. Li Kobanî malê birîndara li wir tedawî xwe dîsa dibir. Heta sal nîvekê falan me li Kobanî ji ber. Piştî wê ez zewicîm. Niha du zaroka me hene kurik in. Îrada me daha zêdetir xort bi rastî jî. Hevjîna min jî rastî jî me re pir alîkar e jî. Yanî tu car nabêje yanî yanî ez min bi xwe re dike yanî mesela bêje falan tiştî ya bixwaze yan nexwaze dilê xwe bihêlê. Xwarin, vexwarin, tişte çi pêwîstî min hebe bi rastî jî me re yanî bê ew e. Ez dema ku hîn başûr bûm jî hevalê me birîndar me re hebû yanî pir heval min hebûn yê her di nigê xwe qut hebûn yê destek xwe qut yê nigê xwe qut çavekê xwe çû ya her di çav çûne ê bandorê wan jî yani rastî jî me hev didît aliyekê de em bi hev bandor dibû jî aliyekê jî me heyecan bi hev digirt em daha zêdetir me îrada xwe xurt dikir me Alîkarî hev re dikir mesela. Ez niha hevalê em niha li vir di akademî de ez dimeşim dema ku em kê biçin ciyekî hevalê min her di çavan de dibe hevalê gor em alîkarî hev bikin. Tê xwe kursî min digire dibe ka ez rê bibînim û ez te gêr kim kursiya min dijê yê em bi hev re alîkar in jî. Yanî heman demê de hevalê me dîtir jî mesela dibînin ez ser kursî me ew jî min re alîkar in. Yanî em hevalê hevde ne yanî. Rast e em di şer de jî birîndar bûn, em bi hev re alîkar jî bûn dema berî birîndartî, piştî birîndartî daha zêdetir dîsa hevaltî me xort bû. Ê niha jî em li vir tebqayê em perwerdeyê dibînin. Perwerdeyê siyasî û îdeolojîk em dibin. Ê bi rastî jî di perwerdeyê de însan dikeve ferqa pir tiştan. Em ketina ferqa pir tişta. Yanî rastî berê me digot em gazî bûne ema watayê gazîbûnê tam çi ye me nizanbû. Welatparêzî tam çi ye me nizan me tenê digot em welatparêz in. Rêhevaltî tam çi ye çawa ye bi çi awayê ye me zêdetir nizanbû ema di perwerdeyê de însan her tiştî fêm dike rastî jî bi ser em na perwerdeya me ser fikrekê fikr û ramanê Serok Apo. Erê em niha mesela em birîndar in. Di perwerdeyê wetayê perwerdeyê de me nas kir rast zaten di gazîbûnê em niha gazî ne ema ti carê em moralê xwe naxînin. Em di rast e em di niga de birîndar bûn ema mejî me saxlem e. Dema ku mejî saxlem e demek her tişt saxlem e. Yanî ti car ne dijminê me û ne kesê dîtir û dinya alem jî hemû dibînê jî Ti care îrada me nakeve. Madem em hem bi vê rihî de em jiyan dikin, ew jiyana me her bi me re xweştir diçe. Yanî em nakanin ferqa birîndartî di ser vê hesê. Însan di fikrê xwe de azad be, di her tê fîzîkî de zaten ne pêwîst e. Yanî mesela Rêber Apo dibêje dibê ez azad im. Rast e belkî ez fîzîkî ne azad im ema ez di fikrî de, hişmendî de ez azad im. Ema ê hanê Ne azad hûn in. Yanî ê ne azad hûn in çi ne? Em di fîzîkî de azad in mesela ema di fikrî de em ne azad in. Pêwîst e me em bi alî heşmendî xwe de xwe azad bikin. Fîzîkî de zaten mirov ji xwe ber azad dibe yanî. Ê jiyana me jî di vir de akademî de baş derbas dibe. Însan dikeve em dikevine ferqa tiştan pir tiştan di perwerdê roj di rojê de em kîjan dersê dînin em dikevin ferqa wê tiştî. Hinek tişta însan bi xwe re dike bingeh. Çawa însan azad bibe, însan bixwaze xwe azad bike çawa xwe azad bike. Heta ku însan mejî xwe re nekeve şerekî. Tu mejî xwe re şer kevî di ser alî perwerdê de di fikir de wê demê tu azad bî. Ema dema ku tu xwe re şer nekî tu çiqas perwerde jî bibînî tu nikanî xwe azad bikî. Dema ku tu xwe azad dikî tu jinê jî bi xwe re azad dikî. Azadiya jinê bi azadiya zilamperest, zilamê ku her tişt wekî dîktatorekî li ser malê çima Rêber Apo dibêje dibê Dibê civakeke komînal. Çawa yanî dibê dewlet heye û dewletok jî heye. Dewletbûn yê biçûk di malê de. Yanî dewletê ferza xwe li ser zilam kiriye, zilam jî ferza xwe li ser jinê kiriye di mal de. Ema gerek vê zîhniyetê em di xwe de çe bikin. Dema ku me ev zîhniyet di xwe de çe kir ji xwe ber ew rêk li hember jinê derdikeve ku ew jî xwe azad bike, ew jî ber ve azadiyê biçe yanî. Yanî em ne bibêjin zin em azadiya jinê bidin û jin zaten azad dibe. Na. Jin jî riya xwe bibînê ku ew jî xwe ber ve azadiyê gavên ber ve azadiyê çebikê bizanibê ku ser çi esasî azadî ye. Azadî bi çi bi çi awayî xwe azad bikê. Yanî ne bi cil û berga de ku cilê xwe biguherê an ji çanda xwe dûr kevê mesela. Cilê xwe kurdîtî dûr keve bêje ez azad bûme, ew ne azadî ye. Azadî di alî hişmendî xwe de ku tu çawa xwe azad bikî yanî. Ez na mesela ez gazî me rast e ez gazî me ema ez gazîbûnê ji bo xwe ez esas wernagirim yanî. Rast e mesela ez îro mesela wek kesayet ez hogir im ema em karin hogirek birîndar bû em dikarin pê xwe re bi seda hogira ava bikin yanî bi seda hogira çê bikin. Yek hevalek ji me bi seda dikarê heval hevalan bi xwe ava bike ser madem em ser vê fikrî ne. Ew rih di me de heye, rihekî hevaltî heye. Ew ew em ê bi ser bikevin, bi ser vî rihê em ê bi ser bikevin. Zaten na mesela dijmin çi ew ê xwe yê rast e belkî ew jî fikrê xwe hene. Ema li ser siyaseta xwe hene, ser çi esasî ye? Ser esasê dîktatorî, tunebûn, înkankirin, bêedalet. Ê me ser çi ye? Ê me ser azadî, demokrasî. Fikr û raman, edalet, wekhevî, tebeqa cem me tune ne. Em hemû wek hev in mesela. Hemû pêkhate ji ereb digirê, siryan bigirê, kurd bigirê, bi çi ediyana bigirê ji cem me wekhevî heye. Yanî mesela bajarê Efrînê çû, Kobanî çû, Girê Spî û Serêkanî çû ew mesela dijmin wê demê Pir bi xwe xwe bi serbilind didî yanî dema ku êrîş kirin. Niha destpêk em ser bavêjin ser Kobanî. Dema ku êrîş hatine ser Kobanî dijmin bi awayekî hovane hat dixwest me tune bike qîra Kurda wînî. Û dijminê wekî DAIŞ dewleta gî jê ditirsiyan û eva heqîqeteke jî kesek nikare înkar bike ê ku DAIŞ xilas kir jî Kurd bûn. Bi bi îrada Kurd YPG û YPJ û QSD'ê de. Yanî dema ku ew dijmina tune bû bi destî wa hevala bi pêşengtî hevalê jin de dest pê kê. Ev kes nikane înkar bike vî ewê. Û piştî wêna Tirkî bi ser bi navê qaş û bi navê em in qewmî xwe dibê em êrîş dikine û em ê terora derdorê xwe dûr xînin. Lê rast e em bêjin kete Efrînê, Efrîn çû lê ema piştî wêna piştî Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî çû Tirkî êdî berva çonga davêjê. Weyî got dema ku dewleta Tirk got diçê ye digot wê qesedê çonga hember me biavêje. Di berxwedana Seda Tişrînê de xuya kir her tişt xuya kir ku çawa ser çi esasî û çawa kete xwarê yanî. Na hêviyê me em banga hemû ciwana dikin, hemû gelên welatparêz û gelê me yê bindest dikin û çi ciwan hê çawa Rêber Apo dibê me bi ciwantî dest pê kir û em ê ciwantî ser bikevin. Banga me li wa ciwana hê hemû kî werê tevlê bibê ne poşma me. Bila werê heqîqetekê bibînê, rastiya xwe bibînê. Ser vî esasî eva hêviya me ji we hemû gelê me re. Û ji bo Rêber Apo jî zaten vê herî dawî me namayekê wî dî, vîdeo wî dî rastî bandoriya xwe gelekî li me kir. Em bi hêvî ne azadiya Rêber Apo bi demekî pêş de û demekî zûtir derkeve. Yê me jî pêwîst e em pêşengtî bikin ser vî esasî. Yanî ji bo ku em xwedî liyaqa keda Serok Apo derkevin, ji bo ku em liyaqa şehîda derkevin, çi ji me bê xwestin jî em soz dine gelê xwe, em ê her tim bi şopdarê şehîdê xwe bin û bi fikrê Serok bin heta dawiyê çi ji me bê xwestin. Em ê wê bikin serkeftin. şehîdekî ez dê Xweziya ez dolî te gomalî dela Îmraliyê Xweziya ez bêlê vedûma serê derya Îmraliyê serê derya Îmraliyê Xweziya ez bilbilê gomalî dela Îmraliyê Xweziya ez geştare bûma serê derya Îmraliyê serê derya Îmraliyê Ez zîlanê meşqa te me wez derwîşim rêya te me wez rêstemê min doza.